Belê hêja li ser cêbecêkirina projeyên xizmetguzarî bi giştî li sinûrê qeza Amêdiyê, parêzgeha Dihukê bi giştî mêvanekê min heye, Birêz Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Dihukê ji Dihukê digel min de. Birêz Fehîm tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Parêzgarê Dihukê li qeza Amêdiyê bû, behsa cêbecêkirina zêdetir ji 150 projeyên xizmetguzarî kir, di nava wan de avahiyê rêveberiya pasportan li sinûrê qeza Amêdiyê. Yanî weke xuya ye li gorî plana kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê şorkirina desthelata ne bi qeza û nahiyeyan. Ya giring ji bo xelkî eve ye. Ev proje biryar li ser hatiye dan, dest bi cêbecêkirinê hatiye kirin. Lê kengî bi dawî dibin? Dest xoş silav tewe û bînerê tewet eziz û xoştivî diyar e piştî seredana cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li tebaxa borî bo devera Amêdiyê û danana berê binyatê nexweşxana em bêjîn Deştazê aniya Şêladizê ya mezin ku yek ji projeyê here giring û projeyeke stratîjî ye bo deverê. Di wî wextê de piştî ku guhdariya gile û daxwazê di xelkekê kirîn wê di rêveberiya bêjîn qeza Amêdiyê kirî, bi rastî biryar hate dan ku hejmareka ya proja bo evê deverê bêne terxankirin, ji wan proja jî zêdetir projeyê di xizmetguzarî ji xwe ve digirîte ve ku yek ji wan jî rengê avahiyê Rêveberiya pasportê yê di qezayê bîtin ku bi rengekî rast e û xwe wekî tagehdar ku Wezareta Navxwe demeke li hemî qezayê Herêma Kurdistanê evê rêveberiyê danitin bo hindê ku asankariyek bo xelkekî bête danan. Projeyê dijî diyar e dabeşkirîne li ser nahiyê deverê ji Çemankê û Bamernê û ser Sinkî û Dêrelokê û heta Şêladizê bigire. Bara pitir projeyê yê Xizmetguzarî ji bi xwe vedigirîtin, ji vekirina rêka yan sexbêrkirina rêka ne pir in. Zêdetir jî wekî min gotî hemî barê yê xizmetguzarî bi xwe vedigirîte ve. Belê. Bi taybetî sinûrê devera Amêdiyê yanî bi giştî ew menteqe heta tu digehiye Şêladizê û Berêgarê yanî liv û tevgerên çekdarên PKK'ê gelek bihêz in li wan navçeya. Yanî em şên bêjîn van demê di exîrê de bi grûpên çar pênc kesî heta yê dikeftîne nava qeza û nahiyeyan. Baş e eve nabîte rêgirê hember avakirina van projeyên ku hîn jê behs dikin piraniya wan jî cada û ban in? Mixabin rêja here zor ya ya gund û cihê di akincî bona xelkê me li sinorê qeza Amêdiyê mixabin yê di bin gefê di her du la ve şerê pkk û Tirkiyeyê ketiye tê de berdewam gefeka mezin in û serencam yê bûye. Egerê çolbûna ewan gund û cênişîna li rêjeyeka here bilind li sinorê qeza Amêdiyê. Bonike jî heta ew gund û ew komelgeh û ew heta nahiya jî yê digot avedan jî bi rastî hewl û bizavê gerîlayê PKK'ê di berdewam bin digot Hindê ku berdewam ev devere di bin gefê çekê esmaniyê yê Tirkiya de bîtin û mixabin jî li gelek devera nexasme li hewza berwarî bala mihawilê dikin ku pelkêşa ya leşkerê Tirkiya bikin bo hindê ku pitir bi nav axa Herêma Kurdistanê ve bêtin û bi taybetî jî ku sinoreke tabiî qeza Amêdiyê ye. Ber hindê jî serbarî hindê Ev rêgiriye û ev gefe hebûyne li ser deverê lê îsrara hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hindê ku heta tişiyan dabîtin xizmetguzariya bigehînî te. Belê baş e kak Fehîm lêre pirsiyareke xelkê devera Amêdiyê ji hewe dike. Ez jî ji wê derê me dizanim derdê wa çi ye. Ew dibêjin ew rêyên diçine wan gundên geştyarî bi taybetî Sêpirka, Geliyê Rişave, Ev rêya ku tu çiye şêran e, ev gundên henên dikevine menteqa berê garê bi giştî. Gelek gundên xweş in yanî xweza wê bi rastî jî wekî cinetê ye. Gelek ji mêje bû hêj kavînê pêştir digotin ev rêye dihêne çêkirin. Boçî heta nûke nehatine çêkirin? Wekî me berî nûke behs kirî û tu bi xwe bi xwe jî diyar e xelka deverê û baş ya şarezayî tu wextê xwe de projeyeke gelek gelek stratejî yê mezin hebûye ku her ji nahiya Sersinkî cadeka cot saîdî bê derbas bibîtin sinorê devera berê garey xirrekê dê avedan ketin û dê ew ketin bigire heta nizarê Zêbarê jî li beramberî devera Şêladizê û Têrelûkê wan ça hemî da pê avedan bes mixabin wekî min gotî yanî et bi dirêjaya bi deha salê çû ya çim bêjim çerxê çûy xirekê ew dever nimûnê qurbanîdanê boynet şorişê têk li dîfêkê di miletê me de nexasme li Eylûlê û Gulanê mixabin ku ti vê qwînaxa ku dibû Beramberî wa qurbanîdana destê avedaniyê gehişt bayê xelkê wêrê jî bi azadiyê û bi avedaniyê şad bibane lê mixabin îro kem bînîn ku bûye meydana şer û têk heko dibêjin berbûna wa û leşkerê Tirkiye serencam ev xelkê yê qurbaniyê Qurbaniya evê çendê detin. Lê digel hindê jî kes ez dibêjim ku îradeyek li dev hikûmeta Herêma Kurdistanê heye ku Bi taybetî bi wê rêka hîn jê behs dikin di plana kabîneya nehem de heye li sinorê parêzgeha Dihûkê wê rêyê çêken û cêbecê bikin. Ji bilî wê yekê serwet û samanên wê deverê bi giştî bi rastî ji devereke dewlemend e. Bo çî mifa jê nahête dîtin. Bi taybetî jî ew sedeyên li wan navçeyan hatine çêkirin ne ji bo karebê ne jî bo xidankirina yanî samanê jêr av bo çî îstîfade lê nahête dîtin. Keşf û plan û her tiştekê yê yê evî projeyê yê hazir e bes wekî me gotiye te kawdan ev kawdane ne diguncayîne bo hindê ku ku dest bi kar bin serbarî ew zanî jî kawdanê bo Yê yê hikûmeta herêmê jî tê de derbas bîtin. Eger ne ev proje pêdivî ye û em hemî jî pê de girîn û em hemî jî terkîz li ser hindê dikeyn eve ku rojekê ji roja ev nek her ev ca de ber ku hemî xizmetguzarî bigehinê ji ber ku devera berê garey devereka qurbanî dere êk du dinyaka bêjîn dahatê siruştî tê de hene zêdebarî wê tiştê Ya berheve tişêtin bibîte cihekê geşt û guzariyê serinc rakêş her wekî ew nav û cihê te jê behs kirîne ve û hemî pêdivî bigehnê ez bawer dikem dever bi rengekê giştî nek her berê garey belko karîgeriya wê li ser hemî deverê hebîtin bo werara bêjîn aborê deverê. Destê te nehêşin berêz Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Dihukê tu her hebî berêz Fehîm. Nîvroj baş. Spas bo derfeta hewe. Spas. Ser çavê te.